Roj baş temaşevanin hêja. Ez Murad Bin Muslîm û hûn li ser kanala min Ronakbîrî Kurdî. Îro ez hatime Swîsrayê li bajarê Lozannê. Beriya sed salan di sala 1923 de li vê avahiya herî bilind a Ewropayê gelek peyman hatin komkirin û hilweşandin. Di yek ji van peymanan de hat gotin ku Kurd tune ne û welatê wan jî tune ye. Piştî sed salan di sala 2023 de ev doz ji nû ve hate nirxandin. Li vir min bi birayê Ehmedê Simko re hevdîtin kir, ew bi berfirehî şirove bike vê biryarê. Wek em dizanin sed sal berê wê bînaya pişt me Peymana Lozanê hate îmzekirinê. Vê peymanê de gelê Kurd, mafê gelê Kurd nehatine naskirinê. Kurdistan kirin çar parçe nav çar dewletê Rojhilata Navîn de. Evê peymanê zulm hanî serê Kurda. Gelê Kurd koçber bû, gelê Kurd kîmyawî ser Kurda hate karanîn, gelê Kurd hatin kuştin, ziman hate qedexekirin, çand hate binpêkirin, her tiştê me ji me standin. Mafê gelê Kurd neheqîkeke dîrokî ser gelê Kurd hate karanîn. Lê em wek gelê Kurd vî vê peymana Lozanê şermezar dikin, sed sal berê gelê Kurd vir nîbû. Çend hev kes vê peymanê de cî girtin, wek nûnerê gelê Kurd dane naskirinê ku dewleta Tirk bibe dewleta du netewa, bibe ya dewleta Kurda, Tirka, lê ev xapandineke rûreşîkeke pir mezin bû. Ev tişt pêk nehanî. Piştî îmzekirina peymana Lozanê gelê Kurd kete xeterîkeke pir mezin û ev biryar biryara tunekirina gelê Kurd bû. Heta Kurdê Kurdistana Sor, rejîma Stalîn koçber Koçber bû. Koçber Asya Navîn. Koç, koçberiya zor zorê va koçberî Asya Navîn kirin pir piranî şandin Kazastanê 1937 û 1944 salê. Lê ev çima û em gerekî berî her tiştî fehm bikin. Çima ev tişt hate serê Kurda? Çimkî sed sal berê gelê Kurd ne rêxistin bû. Gelê Kurd wek fikirekî wan î netewî wisa negihîştibû astekî wisa ji bo ew peyman neyê îmzekirinê. Lê roja îro gelê Kurd rêxistin e, bin sîwana Tevgera Azadî de gelê Kurd vê peymana Lozanê rûreş şermezar dike û em dibêjin bê çareserkirina statûya Kurdî mafê gelê Kurd ser sal berê nehat naskirinê. Rojhilata Navîn mesele nayê çareserkirinê. Şerê Sûriyê me dît hate kirinê de gele tişt têne kirinê, rejîma Sedam ket. Dîsa ji çi dibe nave bê çareserkirina mesela Kurd çareserî Rojhilata Navîn de nayê çêkirinê de. Yanî ev dewletê vê peymanê de îmze kirine gerek ew şaşiya xwe ne dîrokî qebûl bikin. Û vê dema piştî sed salî de mafê gelê Kurd, statûya gelê Kurd û çar parçeyê Kurdistanê parçe kirine van navbera van çar dewleta de gerekî mafê Kurd pêwîst e bê naskirinê de. Carkî din em şermezar dikin peymana Lozanê em dêjin Kurd heye û mafê Kurd gerekî bê naskirinê de. Li yek ji muzexaneyên bajarê Lozannê tabloyek heye ku ev peyman tê de hatiye îmzekirin. Û ev mora jê we mora ye ku li ser vê peymanê hatiye danîne. Û ev belgafîlma wan deman e. Ev jî dijminê Xwedê ye Mustafa Kemal Atatirk. Ew li dijî dînê Îslamê bû. Got gava ez bimirim nimêye cenazê li ser mi nexwinin. Çi mirovekî bêbext e. Yanî Peymana Lozanê çi kir bi Kurda? Peymana Lozanê her çiqasî em em bibêjin bi bi hezara bi milyona Kurd ji ber vê peymanê ji welatên xwe bûn, koçber bûn, cih guhertin, hatin kuştin, di qirkirina re derbas bûn. Her wiha çar dewlet li ser sînorê Kurdistanê bûn xwedî welatên cuda. Ev encamên mezin ê Peymana Lozanê bûn. Lê sedemeke û encameke mezintirîn heye ji bo me Kurdan ew jî ew e ku em weke Kurd xwedî zimanekî bi dehhezar salan a. Yanî di Mezopotamyayê û di wê herêma Rojhilata Navîn gelê herî qedîm ê herî kevnare gelê Kurd e û zimanê wan jî zimanê herî kevn û ê qedîm e. Ev peymana Lozanê ev tişt anî serê me ku em êdî ji zimanê xwe dûr bikevin, em êdî zimanê xwe ji bîr bikin. Bi çi sedemê? Bi sedema ku dewletên weke Tirkiyeyê zimanê me di çavê Kurda de û di çavên miletên din de biçûk nîşan da. Ji ber wê jî gelek Kurdên me ji mecbûrî û gelek carî bi asîmîlasyonkirina xwe ji vî zimanî dûr ketin. Lê ji ber ku zimanekî ewqasî xurt û qedîm bû, heta roja me jî ev ziman hat û em bi saya vî zimanî em li ku dera dinyayê bin jî, em li Kazakistanê bin jî, em li Ermenistanê bin jî, em li Iraq, Îran, Sûrî û Tirkiyeyê bin jî û em li welatên Ewropayê bin jî ji ber hebûna vî zimanî em dîsê xwe weke Kurd dihesibînin. Lozanê di vî warî de nikarîbû zimanê me ji holê rake, nikarîbû zimanê me têk bibe. Eger ku em ji vê saetê şûn de jî em karibin vî zimanê xwe di hemû jiyana Kurda de em karibin xurt bikin, em ê dîsê weke netewe, weke gel em ê li ser piya bimînin. Hevalên hêja, di 24 Tîrmeha sala 2023 an de Peymana Lozanê diqede. Em hêvî dikin. Înşallah ku edalet bi ser bikeve û Kurdistan azad û serbixwe bibe. Bi xatirê we.